Rafîdeyn em gelek berdewamîn gelek pirsgirêk in di nava Iraqê de ku Iraq tê de derbas be. Lê şemê girîngtir bi welatiya êdî aliyê ewlehiyê yê emnî ye. Zêdetir jî êdî rûbirûbûna terorê di nava Iraqê de û peywendiya di navbera Bexda û herêmê de taybetî ji bo rûbirûbûna terorê û di serê wan jî de DAIŞ'ê. Ji bo vê carê jî birêz Ferîq Ewel Rukn Ebdulwehab Saedî Reîs Cihaz Mukafehet El-Irhab ehlen bikum siyadetkum. Dezgeha Dije Terora Iraqê tê gel me ye. Ez dixwazim ji wê yekê dest pê bikim. Pirsa herî giring bi rastî re he dikarim bêjim pêwendiya we li gel Herêma Kurdistanê di warê rûbirûbûna terorê de çawa ye? Bi rastî pêwendiya me gelekî baş e li gel Herêma Kurdistanê di warê rûbirûbûna terorê de. Bi rastî zanyariyan bi hev dû diguherin, hemahengî di navbera me de heye. Me di dema dawî de Akademiyek vekiriye ji bo ku em xulan ji bo hêzên pêşmerge û dije terora Herêma Kurdistanê jî vekiriye. Beriya vê jî ez dixwazim behsa wê yekê bikim bi rastî em pirsan destnîşan bikin. Nemana fikr û hizra tundrewiyê û li gel wezaretê din yê Iraqê pêwendiya we çawa ye gel û stratejiya me ya 5 salin li pêş heye bi rastî ev stratejî gelek çareserî li xwe digire çareserî li xwe digire ji nav jî çareseriya serbazî. Ew wezaret, wezaretên dewletê me erk û erkê wan destnîşan kiriye wekû wezareta perwerdeyê û wezareta perwerdeyê û xwendina bilind jî li ser perwerdekirina xwendekaran me gelek rênma destnîşan kirine. Herwiha ew rêbazên ku destnîşan kirine divê hemahengî li gel wan heye ji bo vê yekê. Ji bilî beşdariya navdewletî di rûbirûbûna terorê de DAIŞ, rêxistina DAIŞ, ez dikarim niha bêjim asta pêwendiyê we yan jî pêwendiyên dewletên din li gel Iraqê di warê rûbirûbûna terorê de çawa ye? Berê şêwermendên şêwermendên gelek dewletan li nava Iraqê hene ji bo pirsa rûbirûbûna terorê bi hevguhartina zanyariyan ez dikarim bêjim karmendê me jî ser destê wan e têne rahênan kirin. Beşdariya bi beşdariya 27 dewletan Ez dikarim bêjim wê korbendek birêve biçe. Kîjan dewlet heye ku li serê lîstê ye? Hevpeymaniya Navdewletî, Amerîka, Ferensa, Brîtanya, evana Îspanya hemû wek şêwermendê wan li vê de amade ne di nava dam dezgehên Iraqê de. نشر الفكر التطرفي أو الإرهابي ما علاقتكم مع الاتصالات العراقية؟ Pêwendiyê we li gel li gel Wezareta Veguhestinê çawa ye bi rastî ji bo belavkirina hizra tundrewiyê? Bi rastî wekû dezgeha me pêwendiyê me li gel wan baş e. Me şaneyeke ragihandinê ava dirust kiriye. Em hewl didin ku fikr û hizra tundrewiyî nehêlin, em rûbirûbûna wê bikin rastî. Pêngavên baş jî me di vê derbarê de avêtine. Her em ê yasayeke nû ji bo enternetê bibînin. Ev yasayên derbarî enternetê û pêwendiyan ev berpirsiyaretiya Perlemanê Iraqê ye ku van yasayan derbixîne. Pirsa dawî heger tu derfetê bidin me hejmarek piraniya piraniya welatiyan gelekî ji ji qerebalixiya trafîkê gelekî bêzar in.